فارقین دخوازم mêrxasiya Farqînê beyan kim, xelkê wî welatî pê hişyar kim, keyfa dilê wan pê xweş û şad kim, tikela berxudanî Farqîn. Çi xweş e welat û warê te, çiyayê rûtik li pişta te, şêx û alim û melayê te, cihê mêran û maqûla ye Farqîn. Tu wek siyapoş şairî, wek Mela Abdurrehmanê bi deng û hunerî, mîna siyabend mêrxas û camêrî, koçer û lawkê te ye Farqîn. Tu Mîrseîd zembîlfiroşî, mîna Gulxatûnê serxoşî, qula hemîd û bi seeta dikêşî, wek hevdê adarê tim zavayî Farqîn. Tu mîna Fazil şairî, tu fiqha Ebûelî bikirî, dîroka Zehebî lê bigerî, bi dîroka xwe Îbnül Erzaqî Farqîn. Yûsuf Ezîzoğlu doktorê te, Mehdî û Leyla siyasetçiyê te, ev ê mîna Egît mêrxasê te, wek Hesûnê bi mêhvanî Farqîn. Badê kurê dostik bi te dewlet ava kir, wî û mervaniya 120 sal hikm kir, te dêra keldaniya di xwe de ava kir, tu mizgefta Behlûlî Farqîn. Tu bi rehmî wek bab û dayî, tu minara qotî Eyyûbiyayî, tu mizgefta Ecem pir bihayî, tu kela Erbatê Farqîn. Wek pira mala badê bi quwetî, bilbilî wek Salihê Beynatî, ev ê mûna hozan şiyar kêm hatî, tu penaberî wek Cewad Merwan Farqîn. Hezînê badikî xwendî li taxa te, duaçiye ji bo gaz û bêlan û la te, ew jî penaberê dûrî welatê te, daîm tu di nav dila dayî Farqîn. Meskenê bab û kalê minî, tu warê eşq û evîna minî, rê û rêbaz û zanîna minî, ji te dûr im nexeyde Farqîn, ji te dûr im nexeyde Farqîn. Min di pênc mizgeftê te de xwendî, ez evînê te me qet neşerm û fedî, kesê ji te hez neke dev ji te berdî, ewana rûreşê te ne Farqîn. Ger wesfê te bidim wê herin du kîtab e, xwezî bi wan kesê ku bi te şabe, çi bikim çare ji vê xerîbiyê re nabe, ka min jî di hilmêza xwe de xwe dîke Farqîn, ka min jî têxe hilmêza xwe Farqîn, ka min jî têxe hilmêza xwe Farqîn.